Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Wey li dinyaya ku teslîmî siyonîzmê bûye. Di hundirê min de hîsiyat, bawerî û qenaetek heye ku alema însaniyetê vê wehşetê wê tu carî qebûl neke. Wijdana civak û cîhanê ewqas zilmê qet'iyen wê qebûl neke. Bawerî û hêviya min ev e ku wê ev civaka cîhanê rojekî rabe ser ling û piyan. Ev rabûna li ser ling û piyan wê dawiyê li siyonîzmê bîne. Lewra ji xeynê vê fikriyatê em nikarin bi awayekê din bifikirin. Heta hîsiyat di hundirê min de heye ku wê Xweda rizayê ji vê dinyaya ku hemû hîsiyat û wijdana xwe winda kiriye nîşan nede û vê yekê qebûl neke, vê rewşa cîhanê bi vê awayê qebûl nake. Wê dawiyê li vê yekê bîne û wê qiyametê rake. Belê, em dibêjin bila dinyayek wisa bin av be, alemek îslamî ya bi vî rengî heye yan jî tune ye, çi qîmet û maneya wê heye? Ez difikirim ku ger dewleta terorê ya siyonîst bi destê Hamasê mexlûb nebe jî wê bi tûkirina xweziya dinyayê bixeniqe. Em difikirin ku hilweşandina dewleta siyonîst bi destê Hamas û berxwedanê be. Wê ev yek bi destê berxwedana îslamî be, bi destê kesên din wê hilneweşe. Belê, Xezze, Qudus û xelkê Filistînê rastî zilm û zordariyê tên. Di serî de Ewropa û xelkê Ewropayê dît ku dest û lingê welatên Ewropayî ji teref Siyonîstan ve hatine girêdayîn. Wê dîsa xelkê Filistînê û Xezze ji bo xwe rabin ser piyan, wê rêberên xwe ji esaretê xelas bikin, yanî wê Xezze bibe wesîleya vê rizgarî û xelasiyê. Ji ber vê yekê em dibêjin ev şer şerê cîhanê ya bi siyonîzmê re ye. Cîhana ku ranebûye ser ling û piyan mexlûb bûye, têk çûye. Kesên ku ji Xezzeyê hez dike, dinyaya ku haya wê ji vê zulmê heye lê tiştekî nake, wê vê qedera xwe ya xirab qebûl bike. Însaniyeta ku ji bo Xezzeyê radibe li ser ling û piyan, bi rastî wê ji bo xwe rabe ser piyan. Ev îmtîhana însaniyetê hêj bi dawî nebûye, em hemû di eywan û salonê de ne, kaxiz û qelemê me hêj di destê me de ne. Bi silav û duayan.